Cemal Sadûn ne tenê stranbêjê Dêrika Hemko yê dengzelal û hestiyar bû, lê ew dildar û evîndarê Dêrikê jî bû. Cemal beşek ji bîreweriya Dêrikê û xelkên wê ye. Lê Cemal ji neçarî berî wî ket riyên dûr û welatên xerîbiyê. Heta ku ji kerb û qehra xerîbiyê kezeba wî kul bû. Cemalê ku digot ez kevirekî Dêrikê nadim bi hemû Ewropayê di 31 Adara 2014 an de li nexweşxaneyeka Bulgaristanê bêyî ku xatirê xwe ji Dêrikê bixwaze çavê xwe ji bo heta hetayê girt. Cemal Sadûn di sala 1958 an de li Dêrikê di malbateka Kurd ya hejar û hunerhez de ji dayik bû. Hîn zarok bû ji strangotinê hez dike û stranan dibêje û kasêta xwe ya yekemîn Zincîr û Qeydin di sala 1981 de belav dike. Cemal heta mirina xwe jî wek bilbilekî di hemû dawet û şahî, Newroz û boneyên Dêrikê de beşdar dibe û bi dengê xwe yê taybet û xweş dilê Dêrikiyan geş dike. Dengê Cemal dengê ax û hewaya Dêrik, Endîwer, Zaxo û Cizîra Botanê bû. Eger şahî bû, Cemal kevir û tehtên qelaçan jî dianîn semayê. Eger xem û şîn bû yan mewalek bû, mirov bi girî dide. Cemal li ser Kurdistanê jî stranên xweş dibêje. Bi taybetî rêbaza Barzaniyê Nemir wek riya felat û xilasbûna gelê xwe dibîne û pir pê ve tê girêdan û stranan li ser dibêje. Cemal ku yek ji ejnebiyên parêzgeha Hesekê û qurbaniyekî serjimêriya awarte ya 1962 an bû, ji ber hest û stranên xwe yên neteweyî gelek caran hat girtin û îşkencekirin û zulm û te'deyeka mezin ji destê desthilata Be'sî ya Sûriyê xwar. Wek çawa aşiqek di sînga me'şûqa xwe de radize, Cemal Se'dûn niha di bin axa Dêrikê de di xeweka bêdawî de ye, lê deng û stranên wî di dilê Kurdan de hişyar û zindî ne. Bessam Mistefa, Rûdaw.